Li deşta Mosil û li gundê Tilisqof hêzeka taze hatiye damezrandin ji xort û gencên mesîhiyan bi navê Hêza Deşta Mosil. Ev hêze ya fermî ye li ser Wezareta Pêşmerge û heta niha çendîn cara beşdarî di şerê dijî DAIŞ de kiriye mil bi milê hêzên Pêşmergeyî û niha wesa dene xuya kirin ku eger operasyona rizgarkirina bajarê Mosil dest pê kir, ew dê berheviya xwe diyar kin û bi hemî şiyanên xwe dê beşdar bin. هاتمە ئێرە ئەمن شەڕمی دەکەم لە ماری دادەنیشم و برایانی پێشمەرگەی ئەلێرەی شەڕی دەکەم ئەمن شەڕمی دەکەم ناتوانم ئەمە هاتمە لەگەر پێشمەرگەی برایانی ئەمە ئێرە هەموومان هێزی مەسیحی لەگەر برایانی پێشمەرگەی هاتمە ئێرە لە شەڕی داعش. كمعنويات احنا قوات سهل نينوى ام بي اف يعني. Em wek hêzên deşta Neynewa moralê me bilind e. Hevkariya me digel birayên pêşmerge gelek baş e û gelek kesên xwebexş û serbazên bê mûçe tên. Wekî ez dibînim hêzeka yanî bêjîn ya çawanê yanî gelek hez û vêyana wan ya li ser hindê ku beşdar bibin digel pêşmergeyê û li menteqê û dîsa gencê wan ew vêyana hey zêdetir bêne di nav quwatê leşkerî de û beşdar bibin digel quwatên pêşmergeyê bo kontrolkirina menteqê. Safa Ilyas Ceco dihête niyasîn berpirsê hêza deşta Mosil dibêjît pitirî 600 nava niha tomarkirî ne wek pêşmerge. Eger operasyona bajarê Mosil hat encamdan wî demî dê bi sedan gencên mesîhiyên xwebexş digel me beşdar bin. تخرجت من معسكر التدريب مباشرة. Ez ji bingehê rahênanê temam bûm û yekser hatim deşta Neynewa. Em hatine gundê Tilesqov li gel pêşmergan. Hêzên deşta Neynewa armanca wê rizgarkirina herêmên deşta Neynewa ye ji destên hêzên tariyê yên DAIŞ. Em niha di çeperên pêşiyê dane li gel pêşmergeyan. Hêzên Mesîhî wekî hemî pêkhatên bajarê Mosil berheviyên xwe dikin ji bo her rojeka biryar da ku rizgarkirina bajarê Mosil dest pê biket. Lewma îro li deşta Mosil hêzeka taze damezrandiye bi navê NPF yan ku hêza deşta Mosil. Kawa Umer Dengê Amerîka, deşta Mosil.